Gele musulmana gere mere zalim nebe terka zulmê bike wê rojê Erdêşê qîzikekî 12 salî demekî nanê birayê xwe dibe texsîk tê wisa maskelî ser çavê xwe digirin wisa qîzika 12 salî dibin porê kor dikin ecîba tîne serî heta 19 roja paşê berdidin. İşte cemaeta musulmana pirî axira zemanê cewr cefayê wê xûnê birije pirî zulmê were kirinê. Lewra Rabbê alemê qet baranê ser musulmana da naşîne. Axiriya zemanê wisa ne heta Cercis aleyh nebîne aleyhissalatu vesselam dibe wisa qewmê wî heqaret pê kir, dibe terka qewmê xwe kir, çû çiya kete muxarekî, dibe baran ser wan da nehate xarê cemaeta musulmana, dibe erada Xwedê mezinê wê qewmê rabû çû derê muxara Cercis aleyhissalatu vesselam. Ku ya Cercis goş Xudayê xwe re bêje bira baranê ji me re bişîne heywanê me em pê îdare nakin erdê. Ku bira ji me re baranê bişîne got eger neşîne ez ê Xwedê rehesiz bikim, aciz bikim. Divê Cercis aleyhissalatu vesselam aha lê nihêrî yani tebessum kir got hela ev erd evdê hanê xinzîrê kafirê zalim got dibe ez ê Xwedê aciz kim rehesiz kim got hesabê vî hela hela vî binêre. Divê wexta çû erada Xwedê care dinê hat. Dîsa baran dîsa gote Cercis pêxember goş Xudayê xwe re bêje bira baran bîne ez ê Xwedê aciz bikim, ez ê rehesiz bikim. Ê got ya ibadê asî got eceba tê Xuda çi aciz bikî? Got ya Cercis tu dibê ez pêxemberê Xuda me. Got ege ez te aciz bikim ez qelbê te bişkênim, em heqaretê te bikim tu ji destê me revî. Wê Xwedê bi te aciz bibe. Wê bi te rehesiz bibe. Got ne ku mesela ez Xuda dibînim ez wî got ez ê te aciz bikim Xwedayê bi te aciz bibe. İşte cemaeta musulmana mere bû zalim, bû fasık, bû münafık, bû xinzîr. Mere zulmê li ibadê mezlûm wê keçika 10 salî 12 salî bike, here serê bide guzanê kur bike, ecêba bîne serî, dîn bike, dermanê serxweşiyê bide, 5-6 roja xwe re bigirine li çarsiya Erdîşê bêxwedî bihêle. Keçik nizam be ka ji xelkê kê derê ye, wê ji ku de here wê kalî were. Êdî ji vê zilma hanê êdî kebîrtir, ecaîbtir ve zalimtir êdî ka vê zilmê ji kê derê êdî. Lewra Rabbê alemê bereket ji emrê me, ji rizqê me, ji efendimê xwe re bêjim. Xwişkeke min ji Diyarbekirê hatiye dibe dahî bîrê me jî çikiyan e. Heywanê me tema hîna tema dimire. Ha, me eva temamê elametê ba zulmê ye, axira zemanê ye. Îca mer gereka zalim nebe, mere rehmê li hev dibike. Gerçi eger zora mere çiqa bi hev dida jî here. Ancak Xwedê Teala, ancak Xwedê Teala dikare zulmê li mere bike. Ebad nikare, lewra me dikeve sifetê zalimiyê. Xwedê Teala belkî me baş bike cemaeta musulmana, dibe wexta ewî Cercis aleyhissalatu vesselam ra got, lê xil çû Xwedê Teala wehî jê re şand, Goya Cercis xebera wî ye eger ku zalim heqaretê mezlûmê bike ez pê aciz dibim. Ez pê rehesiz dibim. Got ya Rabbî tu vana zanî vana berê min da ez hatime vê derê. Got ez ê ji bona xatirê te ya Cercis baranekî bişînim. Vê baran wisa hat divê eknê wan yeşilliqê wan a zaf çêbû divê eynî şevê de gihîşt. Evana rabûn bala Xwedê îşekî ecaîb, mucizekî mezin. Divê tema top û hatin derê muxara Cercis aleyhissalatu vesselam. Goya pêxemberê Xwedê got ji mezinaya ji Xwedayê ew qencî bike got ji wî re çi lazim e? Got hûn dizanin. Got telqîna îmanê bide me. Wê çaxê Cercis aleyhi nebîne aleyhissalatu vesselam got La ilahe illallah. Cercis Nebiyallah wê çaxê îman bi Xwedê anî musulman bû. Erê. Îca Rabbê alemê Hecî Mihemed Emîn belkî me baş bike înşallah teala. Amîn.